Duyek çi bûjme? Hê salek neqediya bû ku zewcî bûn, lê barê 40 salan li ser milê wan bû. Bi her awayî ji hev têr û aciz bûbûn. Ew dûyek bûbûn duyek. Li ser masê li hemberî hev rûniştibûn, lê ji çavên hev de tirsiyan. Jin bi kevçiyê çayê dileyîst, zilam bi xwelî dankê. Dem li hewayê dalaqandî mabû. Her hilma ku didan, odê tengtir dikir. Odê ruhê wan wek kevirê aşê dihêra. Jinê porê xwe yê gerêdayî vekir û wek sulavekê bi ser milê xwe de berda. Zilamî bi şikovên singa xwe vekir. Her duyan jî cigare pêxistin. Her du hilmên ewil kûr bûn. Du wek jehrê tama devê wan xera kir. Ji dev û pozên wan derket û giran giran bilind bû. Du dem li ser giyan û cindekê odê kevisîn. Deng bêdeng bû. Dengê herî dawî yê li ser rûyê dinê bi wê pirsê ji vî diyarî koç kir. Her tişt di bin bêdengiyeke kûr de perçiqî. Qirça qirça tiştan jî di bin bêdengiyê de fetisî. Du li ser serê wan dibû ewir. Ewirekî mirî, reş û xembar. Zilam serê xwe rakir, li wê ewirî nihêrd. Bi carkî ve pepûlê kenê hat. Ji kêleka lêvên wî maç kir. Hêdî hêdî rabû, şibake vekir, destê wê girt, porê wê miz da û got: her şebeqek destpêkeke nû ye.